خەبات حەسەن شێوەکارێکی کوردە 35 ساڵیە خەڵکی ڕۆژئاوای کوردستانê li Almanya li bajarê Düsseldorf dijî lêneveke her resamekî dine rewşa wî gelekî cuda ye. Ew kesekî kêm endam e handîkap e lê tenduristiya wî ya xerab rê li ber firçeya wî negirtiye û jê re nebûye asteng. Wî gelek tabloyên hêja çêkirine û beşdarî gelek pêşangehan bûye. Bi wan tabloyên xwe yên ciwan bala xelkê kişandiye ser xwe. Enerjiya wî gelekî bilind e. Ew nikare zêde rêk û pêk biaxife ji ber ku berî 6 salan celtaya mêjî pêra çêbûye ji mirinê xelas bûye. Lê wî bi gelek zimanan dizanî bû berî ku celta pêra çêbibe. Kurdî, Erebî, İngilîzî, Rûsî û Almanî. Ew ji malbateke şêwekar e. Xwişka wî Şîrîn Baran jî bi xwe ressam e û li Fransa dijî. Xebat her wiha di medyaya Almanî de jî gelekî naskirî ye bi taybetî ji ber ku tenduristiya wî ya gelekî xerab nehîştiye ku ew rê li ber karê wî şêwekarî negirtiye. Ev tabloyên wî ne bi rastî jî gelekî ciwan ew tablo çêkirine.